Hatina ya Birêz Bafil Talabanî Serokê Yekîtiya Niştimanê Kurdistan ji bo Rojavayê Kurdistanê di pêvejoyekî wiha di gelekî girîng bû. Sedema wê jî ev e yanî îro li ser Rojavayê Kurdistanê tehdîdên mezin hene li ser tevayî Kurda siyasetekî qirkirinê tê meşandin. Lewma jî yanî ev hevgirtin di nav partiyên siyasî de di nav perçeyên Kurdistanê de xwedan girîngiyekî dîrokî û jiyanî ye. Hat ermanca vê hatinê ji bo carekî din yanî Yekîtiya Niştimanî Kurdistan bi diyarkirin ku heta dawiyê piştevaniya ya destkeftên Rojavayê Kurdistanê dikin. Yekîtiya Niştimanî Kurdistan ji destpêka Şoreşa Rojava du heta niha xwedan helwestekî netewî bû, xwedan helwestekî pir bihêz bû ji bo serkeftina Şoreşa Rojava. Ji bo wê jî em bi vê wesîlê destxweşî dikin li hemû rayedarên Yekîtiya Niştimanî Kurdistan, YNK. Heta niha xwedan helwestên pire netewî, xwedan helwestên mebdeî bûn û ji hemû wara di di warê diplomasî, di warê manewî, warê madî di jî di gelek wara di di van 12 sala di Alîkariya wan bi Rojavayê Kurdistanê çêbû. Ji bo jî yanê em destxweşiyê li hemû rayedarên yê Yekîtiya Niştimanî Kurdistan dikin. Di hundirê yê hevtinê de mijarên ku li ser hatin rawestandin yanê yek mijar ew bû xeteriyên îro li ser gelê Kurd li her çar perçê Kurdistanê heyî. Hêzên dagirkerê Kurdistan di nava hevkariyê de ne ji bo destkeftên Kurda têk bibin. Lewma jî pêwîst e ku di nava Kurda jî di stratejiyekî Kurdî hevbeş hebe ji bo li hemberî van xeteriya bê rawestandin û ji bo ku ev tehdîd û ev em bêjin zor û zehmetiyê ku Kurd têr derbas bin em em veya bi serkeftî pêşwazî bikin. Yani hevkariya di nav partiyên Kurda di hêzên Kurda de gelekî girîng e. Teqezî li ser veya hat kirin yani Kurd pêwîstiya wan bi stratejiyakî hevbeş heye ji bo li hemberî siyaseta qirkirinê bisekinin. Me wekî PYD me veya got yani em hemû xebatên ku xizmeta yekitiya netewî dikin em jê re amade ne û em ê piştevanî bikin. Hemû xebatên Yekîtiya Niştimanî Kurdistan divê derbarê bike em ê destek bikin û her wiha em ê bi hev re vê xebatê bimeşînin. Li ser veya hat rawestandin. Mijara ya duyemîn yani me teqezî li ser rola YNK, rola Yekîtiya Niştimanî Kurdistan di xebatên yekîtiya ya ya netewî bi giştî di me kir. Bi rastî îro yani mere karî bêje yani dijminê me ji bo yani Kurdistan perçe bikin, ji bo ku gelê Kurd ji hev perçe bikin, ji bo di her perçeyekî dijî nakokî derxînin xebatekî pir şerekî pir qirêjî tê meşandin. Lewma jî bi taybet ji bo di parastina destkeftên Başûrê Kurdistanê jî me yanê da diyarkirin ku em heta dawiyê em ê hevkar bin ji bo parastina van destkeftan. Dîsa em karin ve bêjin di pêşerojê de wê hinek xebat bên meşandin. Di vê çerçevê de çerçeva stratejiya netewî de me got yani wekî PYD û wekî Yekîtiya Niştimanî Kurdistan em bi hev re yani di nava îtîfaqê de van xebata bimeşînin. Ji aliyê Birêz Bafil jî de tiştê ku hat diyarkirin gotin ku em heta dawiyê em ê piştevaniya şu Rojavayê Kurdistan bikin. Piştevaniya xwe ji bo Qesede diyar kirin. Her wiha yani Birêz Bafil teqezî li ser ew ê kir yani bi taybet îro gelê Kurd bi giştî di nava aloziyekî de yî, di nava şerekî de yî. Lewma jî yani wan jî tekîd kirin, teqez kirin ku wê ji bo yekîtiya Kurda xebat bikin û. Di vê derbarê de gavên gelekî muhim avêtin. Yani ev civîna ku dawiyê di nav Partiyê Başûr de çêbû gelekî girîng bû. Yani israra xwe di berdewamkirina van xebatên bi vî rengî de da diyarkirin. Her wiha dema pêş de ew ê pêşengtiyê ji hinek xebatar bikin. Yani di vê derbarê de ji bo yani piştevanî ji bo ji aliyê PYD ji aliyê Rojavayê Kurdistanê xwest ku em bi hev re vî karî bimeşînin. Yani li ser vana teqez kirin. Dîsa me yani li ser Rola Yekîtiya Niştimanî Kurdistan di çareserkirina pirsgirêkan li Sûrî. Birêz Celal Talabanî bi rastî pir xwedan rolekî girîng bû di herêmê de, herêma Rojhilata Navîn de. Têkiliyê wî gelekî berfireh hebûn. Di vê derbarê de me teqezî kir ku YNK, Yekîtiya Niştimanî Kurdistan, kare rolekî girîng bilîze di aramiyê de, di istiqrara herêmê de ji ber ku partiyekî girîng li Iraqê hem di istiqrara Iraqê de hem di istiqrara Herêma Kurdistanê de hem di istiqrara herêmê dikare rolekî girîng bilîze. Bi rastî ez karim wiha bêjim yanî Ev ziyaret gelekî serkeftî bû. Di hemû wara de em bawer in ku wê xizmeta helwesta netewî hevbeş bike, wê xizmeta berjewendiyên gelê me bike û wê xizmeta aramiya ya herêmê bike. Me yanî li ser veya teqez kir ku pir girîng e em diplomasiyekî hevbeş bimeşînin. Yani pêwîstiya Kurda bi veya heye û PYD û YNK karin rolekî wiha bilîzin di pêşxistina diplomasiyekî hevbeş ya Kurda de. Lewma ev ziyaret em karin bêjin gavekî girîng bû ji bo vî tiştî û her du terefa jî me teqez kir ku gerekî hevtin berdewam bikin, xebatên Yekîtiya Netewî yê hevbeş bi hev re berdewam bikin û hevkariya Rojavayê Kurdistan û Başûrê Kurdistanê gerekî bihêztir bibe. Di vê derbarê de jî her du terefa jî yanî ewa xwe biryardariya xwe da nîşandan ku wê van xebatana bi awayekî xurt bimeşîn. Me veya got di nava Kurda de pêwîst e têkiliyên stratejî bên pêşxistin û PYD û YNK pêşengtiya veya bikin. Yani di vê derbarê de wan jî yani ewa xwe dan diyarkirin, amadebûyîna xwe ji bo vêya dan diyarkirin. Bi taybet ji bo xebatên Yekîtiya Netewî ev karana bi hev re bên meşandin. Yani li ser vêya bi awayekî berfireh hat rawestandin. Na ziyaretekî gelek kin bû. Yani tenê bi fermandariya Qesede re civiya û bi rêvebiriya PYD re civiya. Yani wekî din tu saziyên dinê nedîtin. Lê belê em bawer in ku dema pêş de dibe hîn ziyaretê nuh çêbibin û her wiha Saziyên yê heyî yê li vê derê bên ziyaretkirin. Lê belê ji ber ziyaretekî kin bû yanî pir firset çênebû ku saziyên dinê bibînin. Rast ji bo yanî hatina berpirsyarê yê antî-terorê jî ji bo ku xebatên hevkarî li hember hember DAIŞ bên rêxistinkirin, bên pêşxistin. Ji ber ku bi rastî niha tehdîdekî gelekî mezin heye hem li ser hîn bêtir DAIŞ xwe li Rojavayê Kurdistan jî li Bakur Rojhilatê Sûrî li Iraqê aktîf dibe di van mehên dawiyê de. Ji bo jî yanî ji bo ev tensîq xurt bibe, hevkarî xurt bibe di warê ewlekariyê de jî hatina yanî berpirsyarê wan yê antîterorê jî gelekî girîng e. Yanî me veya got ji bo em van xebatê xwe yê hevbeş xurt bikin, pêş bixînin pêwîst e ev ev hevkariyaya di dema pêş de jî berdewam bike. Lewma jî Yani dibe ku di dema pêş li Silêmaniyê jî van hevtinên wiha berdewam bikin. Li ser vî esasî jî yani nîqaş hate pêşxistin. Tişta esasî ya ku li ser hat rawestandin li ser tevayî destkeftên Kurda îro êrîş heye. Li Başûrê Kurdistanê jî di xeteriyekî mezin de ye. Rojavayê Kurdistan, Rojhilatê Kurdistan, Bakurê Kurdistanê hemû jî di bin êrîşekî mezin de ne. Ji bo ku Kurd nebin xwedan statu din şerekî qirkirinê li hemberî Kurda tê meşandin. Lewma jî ji bo ku em ev peymanên di derbarê Kurda de, peymana Lozanê ku dikeve sedsaliya xwe de, ji bo ku ev ev peyman nuh nebin, ji bo ku em pêşiya encamên qirkirinê nuh em bigirin, karekî hevbeş di nav Kurda de pêwîst e. Li ser veya hat rawestandin û Em gerekî di nav Kurda de peymanekî nuh çêbikin. Eger peymanekî nuh di nav Kurda de çênebe, peymanekî netewî di nav Kurda de çênebe, em nikarin peymanê dijmin vala derbixînin, em nikarin peymanê yê dagirkerên Kurdistanê têk bibin. Ji bo wê jî peymana di nava Kurda de wê peymana Lozanê, peymanê nuh yê derbarê Kurdistanê de wê têk bibin. Bi vê bîr û baweriyê, Mere karibe jî yani ev gava ev gav ev ziyaret bi rastî wê bandorê wê yê erênî hebin ji bo pêşerojê ji bo yekîtiya helwesta Kurda li her çar perçê Kurdistanê. Û yani mere karibe jî em wekî hêzên Kurdî ev Yekîtiya Niştimanî Kurdistan dibe, PYD dibe, partiyên dinê yê Kurdistanî dibin. Eger em xebatê û hewldanê bikin, em bawer in ku em ê vê encamê bigirin û em nahêlin carek din dîrok xwe dubare bike wekî sedsala bîstan. Em bi hev re wekî hêzên Kurdî bi hevpeymanekî navxweyî em karin vê qedera ya Kurda em biguherînin. Yanî me ev biryardarî û ev ezim Di birêz Bafil de dît û ev ya jî gelekî muhim e ji bo pêşeroja Kurda, ji bo em bêjin pêşeroja herêmê.